Hebû nebû dişkê ji Xwedê meztir nebû. Malbatek tevlû sê çar zarokê xwe jiyan û debara xwe bi her dehlê nav raz û herd û baxçê xwe kir. Her siba malbatê rabû, xwarina xwe xwar, taştiya xwe xwar û ew çû bi karê xwe ve. Û yek jê divê îllehî li mal bêştina ku ji bo çavê wî li malê ba çavê wan, karê malê bikira, karê şîvê, xwarinê, vexwarinê. Mal tenê nahiştin. Her rû bi dûr awlo kirin. Bi dorê ya kirin rojkê dorgeha ya biçûçik. Ya biçûk dê û bavê wê got keça min ez û xwe û birê te mê herin nav Baxça em ê bişxulin, îro dora te ya mala te li mal bî. Got belê bavo dayê. Li mal ma û xwe û birê wê û dê û bavê wê çûn rê girtin çûn baxça. Çûn karê xwe ê keçik jî tenê nemaya. Û dê bavê wê jî şîret lê kirina ku ji mal nerê. Û çavê wê li mala wê bê ku çavê te li mala te bê, çavê te li deriyê te bê. Heta em bên. Ey keçik jî nehelimî tenê ya. Qederek tê çû bê nîro, bê piştnîro. Sebra wê jî li mal nayê. Min sebra wê li mal nayê. Bê vê car ez çi bikim? Bi xwedê min bêriya dê bavê xwe kiriya û xwe û birê xwe divê zar min cama na baxça. Û bavê min û diya min got na çavê te li mala te bê û li deriyê te bê û û ez jî nizanim ez ê çi bikim. Fikirê dihim ez ê wilo bikim. Ez ê derî bibim bi xwe re û ez ê herim cem dê û bavê xwe û xwişk û birê xwe. Rajê derî deriyê xwe bê û rê dî û bavê wî heşînin. Bê keça meftûyî a ev çi ye bi te re deriya ev çi deriya bi te re ê got wek got çavê te li dêrî bê min jî min got kesê bibê min jî rabû derî bi xwe ranî min got ta Kesek deriyê me nebê. Wey bavo got keça min a paqil. Rabûn çûn mal, heşandin. Va kitkî ketina hundir û sewalî ketina wî dexl û danê wan nav hev dana. Axir wî tevlî hev kirina. Dê û bavê got baş a. Got vê car rojek din tu li mal namînî. Em ê her ro te bibin nav baxça û tê baxçe bişxulê. Madem qîma te li mal nayê sebra te nayê em jî em ê te bibin nav baxça birevî di li mal bin. Û keçika çûk her ro bi xwe re birin û helbet belkî poşman jî bû ji ber ku şixulê giran bû û ê din jî her ro bi dorê kirin. Ê li ber mal û malbatê ma, karê malbatê û çîroka me xelas bû, heçiyê guhdarî bikê rehme li dê û bavê wan.